Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ve salatu ve selamu ala hayri halqihi Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Hamd û pesn her ji wî Allahî re bin ku Rebbê alemê ye. Salat û selamê Xuda li ser pêxemberê me bin seyyîd û serwer û rêzan û serokê me Muhammed bî aleyhî salatu ve selam û li ser malbatê wî yê hêja û heval û hogirê wî yê xebatkar bê û li ser çiqayê gulpey, şop û rêça wan bimeşin heya roja dawiyê. 27ê meha Mijdarê ji sala 2016 a roja Yekşemê li gundê Qerepêçê piştî nimêja Eşayê ji Qur'ana pîroz destpêka sûretê Enbiya em dixwînin bi feqiyara û îro deha mêvanê me yê ezîz jî pir hêja jî li vir amade ne. Seydayê Mala Fadil Malayê Seledûnê Belê û Seydayê Mala Xalid Malayê Xanûserê Belê ew jî selamê xwe ji we re pêşkêş dike û Feqa Muslim, Feqa Mehmûd, Feqa Furqan û Feqa Rehmî. Bismillahirrahmanirrahim. Sûretê Enbiya. Navê vî sûretî jî Sûretê Enbiya. Erebî mana enbiya yanî pêxember. Di vî sûretî de ji ber ku heyata gelek pêxembera, qisetê gelek pêxembera wê Xwe Teala di vî sûretî de ji me re dibêje navê gelek pêxembera di vira derbas dibe. Behsa Hezretî Îdrîs, Hezretî Nûh, Hezretî Îbrahîm, Hezretî Îsmaîl, Hezretî Lût, Hezretî Îshaq, Hezretî Yaqûb, Hezretî Dawûd, Hezretî Suleyman û Hezretî Eyûb, Hezretî Zulkifil, Hezretî Zekeriya û Hezretî Îsa û Pêxember aleyhîsselatu wesselam, Hezretî Muhammed aleyhîsselatu wesselam navê vana pirî heyata vana di vir de derbas dibe. Navê vî sûretî dibêjin sûretê Enbiya. Îqterebe linnasî hîsabuhum. Xwedê Teala dibê ji însana re hesabê wan nêzîk bûye. Yanî roja hesab, roja hesab ku kengî ye ku roja qiyametê ye. Ji însana re roja hesabê yanî roja qiyametê nêzîk bûye, wê roja ku em ê tê de hesab ware bibînin. Kirinê wan ê dinyayê de em ê yek bi yek em ê ji wan bipirsin. Em ê hesabê wan kirinê wan ji wan bikin. Ev roj ji wan re nêzîk bûye. Û wehum fî xefletin. Lê belê a di xefletê de ne. Nêzîk bûye roja hesabê û hal û hal wehum awana jî fî xefletin. Ew di xefletê de ne ji wê rojê û mu'rîzûne berê xwe ji wê rojê diguherênin. Yanî haziriyê ji wê rojê re nakin. Qet hesabê wê rojê nakin. Haziriya wê rojê nakin. Yanî çawa? Haziriya ji wê rojê re çi ye? Bi îmanê û bi emelê saliha. Yanî xafilet, xafilbûna we bi vê ye. Yanî guhaya wa jê nîne xwe ji wê rojê re hazir nakin, weke ku berê xwe jî guherandine. De îdî avan însana, avan însanê kafir, ma ye'tîhim min zîkrin min rabbihim muhdesin, ti zikrekî nû yanî ayetine nû ji cem Rabbê wa ji wan re nayên, îlla wextê ku her cara ayeteke nû ku ji wan re tê, istema'ûhû, Guhê xwe dinê de lê guhdarî dikin lê belê wehum yel'ebûn dibe re dileyîzin henekê xwe pê dikin. Yanî her carê Xwe Teala ayeteke nû ji Qur'ana pîroz dişênê ji pêxember re aleyhîsselatu wesselam deqina pêxemberê me jî ji wan re bêjê pê wene îmanê îbret ji xwe re jê bigirin. Bi wê ayetê natine îmanê bi ayeteke dî. Ev ayet îman natine îmanê bi ayeteke dî, mucîzeke dî, ayeteke dî ji wan re dişênê. Lê her cara ku ayeteke nû Xwe Teala ji wan re dişênê Deqine ji xwe re îbret bistînin. Te dî çi kirin? Yel'ebûn. Guhê xwe dinê de lê di bera tinazê xwe dikin. Henekê xwe di bere dikin. Pê henekê xwe dikin. Û wiha dibêjin. Lahiyeten henekê xwe pê dikin û lahiyeten qulûbuhum qelbê wan jî jê meşgûl e. Lahiyeten qulûbuhum qelbê wan Ji vê rojê ji van ayetê ku ji wan re têne xwendin. Ayeta guhdarî dikin lê belê di bera henekê xwe dikin û di bera dileyîzin û qelbê wan jî jê xafil e. Û we eserrû en-necwa. Û îştexaliyeke bi dizî di nav hev de dibêjin. Kî? Ellezîne zalemû. Avanê zalim, yanî avan kafira, di nav hevdû de pistepistekê dizî, xeberdaneke bi dizî ji hev re dibêjin dibê çi? Ya û dibêjin hel haze îlla beşerun mislukum. Dibê ev Muhammed jî ji însanekî wek we pê ve ne ti tiştî dî ye. Yanî Muhammed jî însanek yanî çi we daye pey hûn îmanê hûn ê pê bên. Ev jî yekî weke wê ye yanî ti tiştekî wî ji we zêdetir nîne. Hel haze îlla beşerun mislukum. Ev ya jî însanekî weke we ye, ew jî weke me dixwê û vedixwê, li sûka digerê û radizê û dizewicê. Yanî ev jî însanek e. Afete'tûne sîhra, hûn çawa li pey sihrê diçin? Yanî hûn li pey sihra vî zilamî, vî Muhammed diçin. We entum tubsîrûn, hûn bi çavê xwe dibînin. Hûn bi çavê xwe dibînin ku Muhammed jî sihrê dike. Yanî haşa ji vê Qur'ana vî re û ji vê mucîzê ku nîşan dide, dibe ev Qur'ana wî jî sihr e yanî. Evan ayetê ku nîşanî we dike ev mucîzê wî dibe evana sihr e. Yanî hûn bi çavê xwe dibînin. Ev kafir ji hev re dibêjin. Ev şeytanê hevdû ne ji hev re dibêjin dibe hûn hûn dine pey sihirbazekî hûn çavê xwe dibînin yanî. Çima? Yan digo Muhammed jî digo însanekî weke wê ye. Lewra ew jî dixwê, vedixwê û dirazê. Ew jî mirovekî sihirbaz e. Kurdiya wê xwîne. Bi navê Xwedayê Rehman ê Rehîm. Ji bo însanan dema hesabwergirtina wan nêzîk bû, hal ew e ku ew di nav xefletê de berê xwe ji îmana pê vedigerînin. Çi dema ji Xwedayê wan ji wan re ayeteke nû yanî ji Quranê bihata, wan bi tinazî lê guhdarî dikirin. Dilê wan ji fehma wê xafil e. Ew ên ku zalim in di navbera xwe de pistepistê dikin, dibêjin, Ev Muhammed her ew jî mîna we mirovek e. Digel ku hûn têdigihîjin ji ma çawa hûn. Digel ku hûn têdigihîjin jî. Têdigihî. Têdigihîjin jî. Yanî hûn fam dikin jî, hûn dibînin jî ku sehîrbaz in, hê hûn li pey diçin. Ma çawa hûn didin pey sêrbaziyekê? Ha, yanî hûn çawa hûn li pey sehîrbaziyê diçin? Êla xwe xwe nêzîk bike, heger deng nayê. Erê. Qale Rabbî ye'lemul qewle fis-semai wel-erdî. Qale kî dibêje? Pêxember aleyhissalatu vesselam. Pêxember ji wan re got, Got Rabbî, Rabbê min, ye'lemu dizanê el-qewle fis-semai wel-erdî. Gotinê ku di asîmana de û di erdê de ne teva dizanê. Yanî hûn çi gotinê dikin? Erê hûn bi dizî wilo ji hev re dibêjin, hûn dibêjin ya mane ev Muhammed jî însanekî weke we ye, çi we daye pey? Ha Xwe Teala bi vê gotina we dizanê ku wilo hûn dizî dibêjin. Haya Xwedê jê heye. Gotinê di asîmana û di erdê de Xwe Teala bi hemîkan dizanê. Ji xwe wehuwe semî el elîm. Xwe Teala dibihîzê van sirrê ku bi dizî dikin û el elîm û bi wa dizanê. Ewil wilo ji hev re gotin. Got ev ya jî sehîrbazekî weke wê ya. Peyra gotineke dî zêdetir gotin. Bel qalû gotin avana azxasu ehlamin got avana hinek xewnê tevlîhev in. Got avana xewn ne tevlîhev in. Yanî ev tiştê ku Muhammed dibêjê avana xewn in. Xewn ne beredayî ne. An navguyaketî ne. Na na, bel iftarahu, dibê Muhammed vê tiştî îftîra kiriye, yanî ev Quran ne ji cem Xwedê hatiye. Dibê evana îftîra ye, ji ber xwe ve çêkiriye. Na na, bel huwe şairun, Muhammed dengbêjek e, şairek e, li hev tênê. Yanî ev qa bêbextî, gah gotin ji wê Qurana wî re, gah gotin xewn e, gah gotin îftîra ye wî wî ji xwe re li hev aniye, gah dibêjin Muhammed dengbêjek e, ew jî kilambêjek e, şairek e, helbestvanek e. Heger bira rast Muhammed pêxember bê, felyetîne bi ayetin, bila nexwe ayetna, mucîzena ji me re bênê. Kema ursilel ewwelûn, bê çawa ji van Resûlê belê re, ji vanê berê re mucîze hatibûn, te dît weke devaha Hezretî Salih, pêxemberê we Hezretî Salih, te dît Xwe Teala ji ser destê wî ji nav tehtê, ji nava latê devehek derxist. Hezretî Îsa, te dît Xwe Teala li ser destê wî mirî sax dikirin. Hezretî Mûsa ku palê xwe tavêt, Ku palê wî dibû mar. Yanî digot heger bira Muhammed jî pêxember e, digot dena xwe bila mucîze ne wilo şanî me bikê. Ê rast e ev mucîzê wilo Xwe Teala nedabûne pêxember aleyhîsselatu weselam. Weke Hezretî Îsa mirî sax nedikirin. Ku palê wî ku bavê jî bê mar tune bû. Ti devehek ji latê dernexist. Ew mucîzê wî re nebûn. Mucîza Pêxember aleyhîsselatu wesselam a mezin ev Quran e. Ev belaxeta wê, ev fesaheta wê, ev îcaza tê de ku ji xeybê xeber dê, kelamê wê hemî hikmet in, qanûnê wê, emrê wê, nehyê wê hemî hikmet in. Ha mucîza Pêxember aleyhîsselatu wesselam ya mezin ev a. Belê va mucîze ne dinê jî jê çêbûna lê çi mucîze anîbin îtîraz kirine na çima ev e ne yeke dinê ye. Ê ma ne va pêxemberê berê jî ji Salih re ji pêxemberê xwe yê Salih re gotin ka heke bira te heq pêxemberî ka bila ji vê tehtê devehek derkevê. Ê Xwedê Teala deveh derxist pa ne wan jî îman pê nanî. Ma ka va îman pê anîbû? Yanî êdî tiştê xwesteka dilê wa Xwedê Teala anîba ne êdî qey wê îman pê anîba ne na dêse îman netanî. Bixwîne. Pêxember ji wan re got, Çiqas gotina ku li erd û asmên tête gotin, Xwedayê min pê dizanê û her ew e yê bihîzer û yê zana. Gotin, Nexêr, ew xewnroşk in, na belkî. Xewneroşk. Na belkî wî Quran ji cem xwe ve lêaniye, na belkî ew şair e. Eger ne wisa ne, de ka bila ayetekê yanî mucîzeyekê ji me re bînê, çawa ku ji pêxemberên berê re hatibûn. Lê çilo ji pêxemberên berê re mucîze hatibûn, de na xwe bila Muhammed jî ji me re mucîzena weke wayê berê bide nîşandan. Hêdî Xwe Teala dibêje, Ma amenet qeblehum min qeryetin ehleknaha. Van qewmê berê ehlê wan welatê berê ku me wa birbû hîlakê wan jî îman neanî. Ma amenet qeblehum min qeryetin ehleknaha. Van qewmê berê ehlê wî welatî ê ku îman neanîbûn me çi kir? Me mucîze dabûne wan. Mucîzê ku xwestibûn me ji wan re şiyandin. Ê peyrê îman pê neanîn me çi ji wan kir? Me wa birê hilakê. Efehum yu'minun wana îman neanî. Xwesteka dilê wan me bi wan re kir. Bê çi mucîze xwestin me me ew mucîze me dane wan û pane dîsa jî îman neanî. Newno ma qewmê Nûh na na qewmê Hezretî Mûsa bi çavê xwe ma nedîtin ew gopal dibû ma. Ma wan Ben Îsraîliya bi çavê xwe nedîtin Xwe Teala behr ji wan re qelîşand û di behrê re derbas bûn û Firewn jî û eskerê xwe di behrê de xeniqîn jî bi çavê xwe dîtin hê jî çi dikirin? Nankorî dikirin. Hê jî rabûn ji xwe re golik çêkirin, ji golikê re îbadet dikirin. Gelo? Yanî wana îman neanîbû. Efehum yu'mînûn. Ma îdî qey avanê me kê kafirê niha îdî wê îmanê bênin. Yanî ew jî nayênin. Ya wekir îmanê bi vê Quranê bênin ew tenê besî waye. Got bi vê neyênin. Bi ti tiştê dinê nayênin. Ayeteke wilo. Bi febi'eyyi hedîsin ba'dehu yu'minûn. Febi'eyyi hedîsin ba'dehu yu'minûn. Yanî piştî vê iştexaliyê, piştî vê kelamî got bi vê neyênin, wê bi çi iştexaliya dinê îmanê bên, wê bi çi kelamê dinê îmanê bên. Nika yanî nayênin. Got ev têrî wan neke, yekî dî jî bi kêrî wan neyê. Beriya wan çi welatekî ku me ew birine helakê, piştî hatina mucîzan bawerî nanîne. Erê, ma vê ca ew ê bawerî bînin. Yanî va nanîbû dî ew ê bêne. Wa ma erselna qebleke ya Muhammed. Te dît digotin çi? Ya wan digot Muhammed ne pêxember e, digot ew jî însanekî weke we ye, dixwe, vedixwe, digere li sûka, dizewicê, radizê, tî dibê, birçî dibê, nexweş dikevê. Yanî digot ku pêxember bane gere hinekî ji me ferqlî bane. Yanî tî nebê, birçî nebê, nexwe, nevexwe, ranezê. Êdî Xwe Teala got, Wa ma erselna qebleke illa rîcalen nûhî îleyhim. Ê beriya te jî me tu pêxember neşandin ew jî zilam nin bû. Me destê xwe nedabê ber wê mîkrofona wî. Mîkrofona wî li xwarê li ku ye? Ha wala destê te li ber mîkrofonê muhtemel. Tamam. Em lêborîna xwe ji temaşevanê xwe dixwazin. Pê destê kameravanê ve li ser mîkrofonê bû. Deng xweş nedihat. Bila me bibexşênin. Wa ma erselna qebleke illa rîcalen. Beriya te me resûltî, pêxembertî me neşandî illa ji hinek zilaman re. Nûhî îleyhim. Me ji wan re jî me çi dikir? Me ji wan re jî me wehî dişand. Yanî em melayketa ji we re naşênin bi pêxembertî. Ma qey hûn melayket in? Ê li ser wê erdê ku digerin ma qey melayket in? Ku em pêxember jî melayket ji wan re bişênin. Ê hûn însan in. Ê pêxemberê ku em ji we re bişênin jî wê însan bin. Naxwa fes'elû ehle zikrî, ey kafirê Mekkê, herin ji ehlê zikrê bipirsin, ji van ehlul kitêba, ji alimê Yehûdî filaha vanê ku kitêb me ji wan re şiyandibû ê beriya wan. Herin ji wan bipirsin, în kuntum la te'lemûn, heger ku hûn nizanin, herin ji wan bipirsin. Pêxemberê berê jî Hezretî Mûsa, Hezretî Îsa, va pêxemberê berê Hezretî Dawûd, va pêxembera va ehlul kitêbê we bila ji we re bêjin. Herin ji wan bipirsin. Heger hûn nizanin, avana jî hinek însan bûn, zilam bûn. Ya Muhammed, me me beriya te yê ku ji wan re wehy şandiye her zilam bûne. Naxwe eger hûn vê nizanin, ji ehlê zanînê bipirsin. Wa ma cealnahum ceseden la yakulune taama wa ma kanu xalidîn. Me van pêxembera me nekiriye cesedekî ku xwarinê nexwin. Yanî hûn dibê bila ev Muhammed heke pêxember e, bila naxwe xwanê nexwe. Ê ma naxwe cesedekî ku wê xwanê nexwe. Wa ma kanu xalidîn û ne wê dewamlî li dinyayê bimên. Yanî ew ji weke we ne û wê bimirin. Yanî mirin ji wan re jî heye. Ew jî wê bimirin. Yanî pêxember, profîla pêxembera ne winê bibêjin bê me kî kire pêxember esil em in. Ma me li gorî wan me pêxembera em ê bişênin. Em kê bikine pêxember kê nekine pêxember. Esil em in. Wa ma cealnahum ceseden, Me wan nekiriye cesedekî ku la ye'kulune ta'ama ku xwarinê nexwin. Wa ma kanu xalidîn û wê ne xalidî, dewamlî, di dinyayê de namên. Yanî ew jî wê bimirin. Ew jî însan in. Bêje. Me ew pêxember nekirin cesedên bêruh ku xwarinê nexwin û ew li vê dinyayê ebedî jî namînin. Summa sedeknahumul we'de Summa peyra sedeknahum el we'de Me ji wa pêxembera re me sozeka rast soza xwe bi wa re soza ku me dayî me sozeke rast bi wa re da me anî cî yanî me got çi em ê wa ew soza ku me bi wa re dabû me gotibû em ê we xilas bikin. Ew soz me pêk anî Fe enceynahum me wan xilas kir we men neşau û yê ku em bixwazin yanî ê ku bawerî bi pêxember anîbin me pêxember û yê ku em bixwazin ku kî ne ê ku îmanê bi pêxember anîbin kesê ku îman bi pêxember anîbin me wan jî xilas kir em ê wan pêxembera jî xilas bikin me wan jî xilas kir û yê ku em bixwazin ji wan kesê ku îman anîna me wana xilas kir û we ehlekne musrifîn Û vanê ku pêxemberê xwe li derewê qelibandina, ji hed derbas kirina û înkara wa kirina û me wana jî me çi kir? Me wa bire helak. Belê. Piştre me ew peymana ku daye wan bi cih anî, vêca me ew û yên ku me xwestin rizgar kirin û me yên misrif jî helak kirin. Misrif yanê ku ji hed derbas kirin. Destbelavî. Erê, haydi ev ayet Ayeteke wilo balkêş e. Te dît carna di Facebookê de wilo hinek bîldirî ji min hore tên, hinek yorumekê dikin, wî dî di yorumê de navê mihov reş dikin. Dibê çi? Bê etîket, bê senden behsetî. Dibê behsa te kiriya. Wilo keyfa min tê. Dibê filan kes di Facebookê de çi kiriya? Dibê behsa te kiriya. Yan jî goyê ku werê bêyav bê îro em li filan deverê bûn cimaeteke wilo wilo li ba mesela qaymeqamekî, walîkî, sultanekî, padîşahekî wela di wê civatê de behsa te dikirin. Wilo keyfa min wê werê ne wilo? Behsa min dikirin. Wilo keyfa min wê werê. Filan kes li filan deverê behsa te dikir, filan civatê, filan cimatê, li ba qaymeqam, li ba walî. Ya vana rutba wan qîmetê wan bi hesab dunyewî ye. Yanî ti qîmetê wan nîne, yanî bi hesab dunyewiyan dibêjin. Dekayî dî got navê me li li ba padîşahekî, li ba sultanekî, li ba başbeqan, cumhurbaşanî, qiralekî werê gotin, wilo keyfa me tê, me ser xwe re çê. Ma dibê yanî wilo forsekê ji xwe re çêdike. Dekayî dî em li vê ayetê mêzênin. Dibe leqed enzelna îleykum kîtaben, dibe muheqeq me ji we re me kitêbek şiyandiye, ev Quran e yanî ya Muhammed gelî însanan muheqeq me vê kitabekê me ji we re şiyandiye, fîhî di vê kitêbê de zîkrukum, behsa we tê de heye. Yanî di vê kitêbê de behsa we dike. Yanî Xwe Teala ji cem xwe mektûbek şandiye, kîtabek şandiye û di wê kitêbê de behsa me heye, behsa me însana dike. Ev kîtab ji me însana diştexile. Efela te'qîlûn? Ya ma hê ji min aqil nagirin ya? Ma hê ji min fehm nakin? Kîtabeke ku tê de behsa me were kirin. Ev kîtab ji me de xeber dide. Ne ji alimeke dinê te dî yanî uzaylî hene nîne em nizanin. Ji uzaylîya xeber nade. Ya behsa me dike ji me însana xeber dide. Serê ayeta pirê ayetê nabe ya yuhennas. Ey însanno. Nizan axleb serê ayete bi ya yuhennas. Ey însanno. Ya benî Adem. Ey zaroyê Adem. Ya eyyuhellezîne amenû, ey yê ku îman anîna, ey ehlê Mekkê, Ya îbadiyellezîne, ey îbadê min, mizina texlît texlît Xwe Teala xîtabê bi me însanan re dike. Ayetê wê filan tiştî bikin yan filan tiştî nekin hemî bi me ve eleqedar in newro. Ya û kitêbeke ku behsa me tê de bike, çima em xwe ji wê kitabê em xwe gafil dikin, heya me ji wê nîna, em wê naxwînin. Newro. Ku îro Dê cana wilo programeke televîzyonê hebe, xeberlin hebin û di wir de mho jî xuya kiribê. Kamera hatiye nava bajêr, hatiye gundê yekî û tê de xuya kiriya. Te dît heme lê geran ka filan kes ka televîzyonê veka filan ti jî tê de xuya dikê, gundê we tê de xuya dikê. Bêzim ho meraq dikê belkî wilo saniyekê kamera hatiye ser wî şexsî meraq dikê ya dibê ka ez ê li wê programê hesênim deqene çi? Ez gundê xwe tê de bibînim, ez jî tê de xuya dikim, hevalekî min ê nas tê de xuya dike, ne wilo? Ser saniyekê ha wilo saniyekê sahne qemera daye serê, meraq dike em li wî fîlmî dimêzin. Ê ya Quranî ji serî heya binî sahna wî behsa kê dike? Behsa me dike. Ê çima nexwe em naçin lê namêzênin? Leqed enzelna îleykum kîtaben, Muheqeq me me ji we re kitêbek şandiya gelî însanan. Fîhî zikrukum, Behsa wê ye tê de. Efela te'qîlûn, Ya ma hê jî hûn fehm nakin, hê jî hûn aqil nagirin. Yanî aqil bigirin ji xwe re. Belê. Sond bê me kitêbeke wisa ji we re hinar yanî nazil kir ku rûmeta we ya dinya û axirêtê tê de ye yanî şerefa we dinya û axirêtê. Yanî şerefa we tê de ye gava hûn biya wê bikin, hûn pê emel bikin. Ma hê jî hûn aqil nagirin? Yanî? Bigirin. Yanî aqil bigirin ji xwe re. Belê îdî Xwe Teala fahmkirina teaqul, fahmkirina vê Quranê, vê kîtabê ku zikra me tê dê Xwe Teala ji me teva re bike nesîb. Amîn. Wa axiru da'wana enilhamdulillahî rabbil alemîn. Daxwaza me a herî dawî ev e, hemd û pesn her ji wî Allahê re bin ku Rebbê alemê ye.